بريس كواس لافوريس اگر تو بهتر جمره بحث که تو جیل باجار دو که دمینه کشو هوایا لدار خستنا کنگره چاردهان که رو رجا خواه سیم ده و یا داویه ده جه پارتیا دموکراتا و کردستان چی اگر تو بهتر زانیاریان بدمه لافوريس بوتا بو همي تماشاوان گلک قناة سپاس آسيا براسيل خستنا في كونغري دوی دميدا لكردستان عراقي پارێزگەها دهۆکێ و لە باژارێ دهۆکێ حدثێکی دیرۆکی بوو ji hemî miletê Kurd re li her çar parçeyê Kurdistanê. Rastî rêwresmê vî kongreyî di tê wê wateyê nû em wek miletê Kurd hemî me mutabaa vî daxistina vî kongreyê dikir û mutabaa vî hedesa dîrokî dikir bi cûrmeyzênek bi mesulîyetek ji ber pîrûbaweriyê miletê Kurd hemî bi rêbaza partî û berzanî tên û ew in yê gokaribin biryar rabistênin li ser astê Kurdistana Iraqî û li ser astê her sê parçî dî. Rastî muhtemerê partî yê çardehê gelek biryar derket heta nûka û îro roja sê ye roja dimahîkê ye xelatkirina wa kesa ew heftî û şeş kesê hatîne xelatkirin rastî rêzgirtin bû ji kar û xebat û mandîbûna wa pêşmerge qehreman û çeleng û li hingê got xizmeta Kurdîniyê kirîn li Kurdistana Iraqê çi di şoreşê de û çi di tevgera azadîxwaziya Kurdî li Kurdistana Iraqê û çi ser astê Cebha Kurdistanî û çi di şerê vê dimahîkê çi şerê Daeş û şerê Hezbî de rastî ew xelatkirina wa kesa li cem me em bejna xwecî re tewênin û rêzgirtina wa xebatkara û kar û xizmeta wa cenabê Serok Mesûd Barzanî ew kar berçav girt û xizmeta wa jî xiste di dîrokê de û ew jî hatin nivîsîndin bi tîpê zêrîn. Yek ji wa munadila kelkê me yê Kurdistana Sûrî bû û em pê şanaz bûn weke Emîd Hüseyn Elî Reşîd yên pêşmergê qehreman Mam Hüseyn Sûrî. Fe ji dûma em bêjin Kurdistana Iraqê Partî Demokratî Kurdistan partiya her çar parçeyê Kurdistanê ye ne li ser astê Kurdistana Iraqê. Em wek Kurdî Sûrî em wek Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye em serkeftinê ji kongrê partî re dixwazin pîrozbahiya li miletê Kurd dikin her çar parçeyê Kurdistanê em dengê xwe dikênin cenabê Serok Mesûd Barzanî em bêjin tûyî rêberê gelî Kurd tûyî gotê înşaallah miletê Kurd bikêne hevdû û xelasiya miletê Kurd ji bin zilm û zordariyê li her çar parça jî wê dildestete devê pîroz bê li te nûkirina serokatiya Partî Demokratîk Kurdistan pîroz bê li cenabê Kak Nêçîr jêgirê yekê yê serokê partî pîroz bê li Kak Mesrûr jêgiratiya damezrandina encumena têk û şeran tiçavat nirxîne brêskava طبعا ew biryara derketî li baweriyê me de biryarek rast û dirist bû biryarek bi mesuliyet bû hat estandin damezrandina encumena têk û şera yên wek dibêjê elmunadilîn elqudama ew kesê got xebat kirîn newin ji bîr kirin tiştek mezin e û mezin gerek werê nirxandin gerek em wek miletê Kurd li Kurdistana Sûrî jî em îstîfadeyê vî kongrê bikin gerek tevgera azadîxwaziya Kurdî li Kurdistana Sûrî jî awa kesê xebatkar û tîk û şer û munavilê û kar û xizmet ji Kurdîniyê re kirîn ew jî werne xelatkirin newin ji bîr kirin zarokê wan newne ji bîr kirin ew kes werne xelatkirin ew kes li dîrokê de werne nivîsîndin ji ber ew kesê got pîşiyê wî nebin pêşa roja wî jî nîne ew kesê got maviyê wî nebe li baweriya me de pêşa roja wî jî wê ne gelkî zelal be fejloma em wek miletê Kurd li Kurdistana Sûrî gereke em her demî em li dewrûberê xwe meyzênin em îstîfadê ji hemî gav û çalakî û bingavê gotên avêtin ji layê kesê ji me belkî bêhtir hatî dîrasekirin em îstîfadê jê bînin. Kongrê partî serketiye Partî Demokratîk Kurdistanê Iraq mala mezin ji her çar parçeyê Kurdistanê re danîna Kongrê Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya jî di baweriya me de gelekî gerek zûtirîn dem werê danîn da hinek tişt bêhtir berçav werne wergirtin da bêhtir em karibin çalak bin ji ber wedعê Kurdistana Sûrî di baweriya me de xeterîke mezin de ye heger pêngavnê nû newin avêtin
دراسات نینو چه نبن مشاريع نینو نون برچاو ورگرتن خلقی کردستان سوری و توشی کاریسته که گلک مهم ببی بر مؤامره اقلیمی لسر پارچکی کردستان زیرین هیا او جی کردستان سوری کتیت دسته کس ناده او کس جی جوار مصلحه ملت کرد وی پارتی ده نگل کی مهمه فجدوما گرک ام همید خواهگرن جوما ام همی گرک دسته خبیخن دسته هفته جوما گرک ام همید یک دنگی باکن هگر ام نبن یک امی هرن یک بیک دخوازیا ملت کرد اینو کردستان سوری جایی و بارشگره وری وگراندن ملت کرد و گوجارک دی او خبات و ماندی بون رحمتیا بود وقت 1957 رحمتیه و غازه عثمان صبری و گرک چراغوان و سیاست مدار و خباتکار او زحمتی و ظلم و زورداری دیدیم اینو خباتا و بچاواری ورگتن اینو خباتا و بیهوده نچی خباتا و بط آوی نچی فجلوما دامزراندنا کنگره انجمن اجتماعی کردی دامزراندنا کنگره پارتی دموکراتی کردستان سوریا ضرورت تاریخی بريس كاوا حسن نامه تجهشت جالك سباس بريس كاوا حسن اندام انجمن هرميه بارتا ديمقراطيه كردستان سوريا لسر بجدار بوناتا و زانيارين كوتا دانما